Ev ro roja sîhê heyva Remezana pîroz e wate rojek berî cejnê sibahî cejn e. Em yê li Sêmêlê diçîn surprisê bo xêzanekî çêkeyîn û cejna wa dikeyîne du cejn. Ez im bernamê Nojîn e. Belê. Bes min nederê xineke zehmet kerem kir. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Baş Bes min nederê xin. Selamet halete. Ser çava gerek. Te başî. Memnun insan. Ser rozî memnun sabî kerem kir. Kerem dar bir gelek spas. Ser rozî. Em te naderexin. Eger ew bû jî tê piştengî navçavê te veşerîn eger ew. Erê wala. Rastete bêne jûr kamera re. Kerem Ew jî bêne jûrê. Kerem kir bes ez ê biçîka dîkem da bêjme. Biçîka em di alvêrê bîn em naçine jûrê. Biborin jî Xwedê nexweş wext em hatîn. Ne çi Ya ba berîngî me got ba me agahdar kiriban. Gelek xerab. Bes hema berî eyd bû me jî çi tiştekî wisa berkê digel xwe neyne. Me got hema kada biçîn silavekî lê bikeyîn. Gelek xerab. Amade Ser rozî Eydê neyê Me dey bû bitu. Sibahê eydê inşallah. Belê. Ew çawa xwe hazir kiriye. Xwedê hemû wekî her kesekî. Erê. Ruhsate ez piçekê min behsî jiyana xwe bikim. Kerem kir. Kerem dar li spas. Ser rozî. Baba te emrê Xwedê kirî wenî ne? Belê. Kengî? Xwedê ve 13 sal tê heye. 13 sal e. Belê. Baba çend saleyên vêrê? Xwedê şimêşe ya. Tij biçîka diyare me. Yani 15 sal, 20 sal. Petere ere wala. Bama ve biz bu me 20 tiştek sal. Ev xwe çi cihe cihê çi bû berî min ket? Nave Xwedê hema hediqe bû Bes ev cihê çi bû? Xwedê hema yê berday bû me bixwesat. Wekî heykelan tê verişte xwe. Hema ki hediqek bû ki her cihekî. Çünkü dizayna wê çekiya cuda be nave kiyê te dî bû. Belê. Û hîn dêka te jî gel hewa nemaye ez bêjim. Belê. Ev çend e gel hewa nemaye? Xwedê ve 13 sal. Ew jî 13 12 sal belê. Kî ve? Xwedê bes Xwedê zayndin. Belê ser hewa jî Nem nade. çi deng û bazê tê çax batem îk car nizanî. We muhawele kiriye yan jî hema? Xwedê du sê sala ku me muhawele kire û bes çi diyar nebû. Me çi jê nizaniye. Lê Xwedê wê bikir ya xêra hewa te de. Tişta rozî. Tu Sağ ol. xişka we ya mezin ez bêjim. Belê. Hema xişk û birayê te bi Xwedan kê. Erê wala. Tu deyka wayo, bavê wayo, xişka wayo hemî wenî ne. Belê. Baş jiyanê çawa birêvet be? Xwedê ya Xwedê xelkî be. Xwedê hebîtin em Zor car elhamdülillah. hemî ew tire. Belê. Ba şölekî dikenî. Xwedê hiç çi şölek nakin. Ser 200 000 babê xwe dijîn û wekî xelkekî harî kar kir baş. Bavê hewa fermamer bû Muazzaf bû dara kare be. yekî here bê. Belê. Ez yê xelet nebim li ser stînekî here bê ser amûdê ket bû xwarê emrê Xwedê Belê. kir bû. Belê. Cihê bi heşte Tişta inşallah. rozî be ji me Xwedê ne. efu ketin. Demez sağ ol. Çend xişk û bira te hene? Em sê xişkîn û pênc birayî ne. Sê xwişk û pênc bira. Û hîn em li vê re jî merîne. Hewlê hazil em sê xwişk li vê re jîn û di birayê biçîn. Û zehmet nîne li vê rê bihar. Xwedê gelek we çawa wela makî eke em nebin kî dê di vê rê vejîtin. Wek ku hîn dibînin. Gelek we nexweş e û zehmet e biçin. Diya xwe Û çine medrese, çine mektebê xwe bike? Bo çi? Xwedê hema zirûf nexweş bûn. Du saleka man û neçûne ber. Û hezdikem biçin yan jî? Xwedê ew bûn pa zewqê û jê şikest du saleka zirûfin nexweş bû neçûn û gotî dî me nebît em biçin. Ma ne di mal ve. Eger em wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî hemî mesrefa û hemî xerciya we dabîn kîn, dê zevir nebe ser xwendinê? Xwedê bi eke ez vên bila biçim. Eger bi vê ne, hema vê dibiçin. Ez hez dikim pa bi sifrê xwe Xwendina we baş hemî tiştekî girîngtir e. Erê wela ekî pa çawa qelemê xwe bi xwe bi zanî di xwendina xwe geleka baş e. Madem em xerciya we ya xwendinê Kak Ehmed, xerciya we ya xwendinê em dê dabîn kên. Xwendina we bêdin ev zivirne ser xwendina xwe bi zîtirîn wexit. Ev ê boksê jî veke. Ew kilîlê dixaniyekî ne hemî tiştê di nav malê re be. Êdî hîn vêrê nabînin. Sibahî jî cejna we bi du cejna înşallah. Spas be. Em spasiya hemî wan kesa dikin, wan xêrxwaza dikin, ev ên ku Wê baweriyê didene me ku bi rêka me dilê xwişk û birayê wekî hewa xweş kin. Tişta razî bît, Xwedê ji we rajî û razî bît ku we keyfa êtîma îna çendî sala li vêrê geleka bo nexweş bû. Ku jiyana wan zor kirine, min di vêrê ve neçû. Nexweşî bi ezab. Evro dimayek roja we li vêrê. Ji te sipaz Te xwe hazir kiribû ku tu evro exî roja te bîtin? Te haziriyê cejnê dikirîn. Xewna wan ev bû ku çi dî nebîyam tenê di xaniyeke xweş ve bijîn rastî. Cîran hemî dizanin ku xewna wan çi bû, çi jiyan vêrê venebû. Zanî çendî salan nîn, zanî her rojeke wisa dê be. Sipaz bo Xwedê ku Rebbil Alemîn dergehek wisa bo wan vekirî. Hewa cîranê başê tên ji ber hindê dewlet serê we xwe der dergehê ji hewa vekir. Razî bî tu hem bisilman ya Reb. Ehmed dey bo te ku we ev sal e. Şinakî te gotî cejnek bû bî tifo îtîmo bo ci cejn. Ku dibê dey ku bo û dizane ji wê nexweşî û ezabê jî xilas bî. Zor cû elhemdulillah. Dil spas bû. İnşallah Xwedê her xweşiyê bide te we. Spas bû. Em ji hewe dilxweştir în. Memnûn im walla ji dil spas bû te rehmet dey bo be te û hindî horî kor kirî û hindî keyfa bo biçîkayînay. Xwedê xêra Ya hemî hemî wa xêr xêrxwaz û bexşera yên te cihê xwe înşallah. Înşallah ya Reb înşallah amîn. Vêca me behsî xwendina we jî dikir. Belê. Vêtin daşnî esîya xwendinê dema te. Rûn dikê dixweşiyê keyfa me tînin. Tişta rozî bît rehmet dey bû de Xwedê keyfa her kesekî bîne. Her wek ku ev roje keyfa xwe êtîma wekî. Rûn dikê dixweşiyê keyfa me tînin. Tu ez keyfê boksê defim bila kêlî li te bîtin. Ew kêlî lê tamek we diya hey. Ev e jî. Xerciya we ya du sala ya xwendinê ya hemiyê xişk û birayê te û hemî vê bizixirine bi ser xwendinê. Çi tişt wekî xwendinê nîne. Xwendina we ku ew tê de serkeftî bûn dê êdî pişta we bi xwe ya gerim bîtin, dê pişta xwe bi xwe girêdin. Dê dergehek jî bîtin bo jiyana ka ya baş bi we bi xwe. Tişta rastî bi ekî derê wela wisa nakî dibêjin xwendin bo hemî mirov de tiştê qelemê mirov ya pakî. Kêşa mal û xwendinê me hel kir înşallah. Hûn çi şûlekî dizanin bikin? Xwedê pa ez xwe çi şûla nakim hema ew bi Xuda kir nexş ku birayê xwe di nav malê de çi şûl nekirine. Tu hez kê çi şûl bikey? Xwedê hema min çi ja şûl nekiriye rastî hema bi xudan kirina xişk û birayê xwe nezdetir. Eger em bêjin ew em di bo bizniseka biçîk, bazirganiyeka biçîk danîn, hîn hezken çi bîtin? Xwedê wek çi tişt? Hema çi tişt di xeyala te de em dê bo te wê danîn. Tişta rastî bîtin. Hema wek çi bû me kir em ji dil memnûn bûne. Hema ka te çi pê baş e? Ev e ku tu wê bidexim jî ev e xerciya dabînkirinê û em dê digel hev bîn. Ka çi biznisa biçîk hewe pêwîst bû li Sêmêlê yan her cihekî dî bes ba nêzîkî mal bîtin baştir e. Bo te û bo xwişk û birayê te. Hewe çi pêwîst bû cihê dormanê bît xeyatiyê bîtin, hewe biya dikanek bîtin, hewe ka hîn çi da zîrek in, hîn çi da baş in em dibê we danîn. Êdî ji bilî ew 200 hezarê evê rehmetê babê xwe hîn werdigirin da Serçeweyekê dî, çavkaniyeke dî ya jiyanê hewe hebîtin û li wê jî êdî pişta xwe bi xwe girê dide. Dişta rûsî bît rehmet dey bavê te. Înşallah ev e dê bine hokarek ku hîn jiyaneke xweş dest pê bikin. Û digel hindê em dê herçî pêdawîstiyê mektebê û cilûberg û ewa jî dê bo xwişk û birayê te dabîn kîn. Dişta rûsî bît wala ji te spas. Û dê jiyaneke xweş dest pê kin înşallah. Bisilmane wala ji te nisa çawa spasiya bikim. We ev roja ma em nizanim çi tiştî bêjim ew çawa spasiya bikim. Wekû te em dîtîn tu biçe qeleq bû te hest dikir xaniye? Nizanim hemû nizanim çimkî ev ewil car e ku bi jiyana xwe de ez keşme vî emîn min hizir nekir tiştekî wisa. Xewna me ew bû ku em hizirke ku rojek di herê dem xwe dan xanî kem jiyana va biçika bête gorî. Bes ew roj e. Pîroz bîtin. Înşallah dê jiyaneke xweş dest pê keniş ev ê deqê be. Em bi semane ya Rab. Ca ma here dest çawa dixwe şû rûn dikê dixwe paqij ke û da pêk ve biçîne mala we ya nîşî. Tişta rastî bî disew bî. La ji dil spas bû. Kerem ke karê xwe bike û da biçîn. Evî jî digel xwe be. Evî jî te.